Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çi qeyg û peyrêç û şopa wan bijin heta roja dawî heta roja qiyametê. Belê gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Ji sûretê Beqera ayet 255 Ayetul Kursî ku ji vê re dibêjin Ayetul Kursî ji bo ku tê de behsa kursiyê Allah Teala dike. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huwa. Allah kî ye? Çi ye? Çawa ye? Em ê Allah Teala çawa nas bikin? Allahu Allah ev e. La ilahe illa huwa. Ti ilahekî ku em jê re taet û îbadet û teslîmiyetê bikin nîne. La îlahe îlla huwa. Yanî ji Allah pê ve heqê îlehtiyê, heqê qanûnçêkirinê, heqê emirkirin û fermankirinê û ku em emr û ferman û qanûnê wî re îtaet û teslîmiyetê bikin kes nîne îllallah ji Allah pê ve. Allah ew e ku la îlahe nîne ti îlah îlla huwa. Ji wî pê ve îlah nîne. El Heyyu ew Allahê ku sax e. Yanî dewamî heye. Mirin jê re nîne. El Qeyyûm ew Allahê ku qeyyûm e. Yanî ew îşê kaînatê û mexlûqa lev radigire û lev sewq û îdare dike. Qeyyûm yanî ê ku kaînatê û îşê kaînatê û mexlûqê xwe rêveber dibe, guhdar e, terbiye dike. La te'xuzuhu sînetun Sînet yanî destpêka xewê. Ê beriya ku mo dikeve xew de ha wilo cana çavê min ho çê ser hev. Ha wilo Em wilo çavê min çê ser hev. Ha ew hêjinandin bi kurmancî dibê hênijinandin. Cana halê min hoyê rûniştiya min ho narazê ha wilo cana min ho dikeve xew da. Heme wilo çavê min ho çê ser hev. Tedê î çav bi xew a. Î ney ne di xew de ya û ne şiyar e jî ya. Çav li xew. Jê digotin sînet. Yaw sînet jî li Allah peyde nabê. Yanî çav xewî. Nuas. Hawlo. Wela newmun û xewa dûvdirêj jî bi Allah Teala nakeve. Ne sînet, ne hêjinandin û ne xew pê nakeve. Yani destpêka xewê jî bi Allah nakeve. Pê nagire. Ya ew bifikira guha niha tasek ava destê te de ya. Meze tu guhdar î. Tu ji ava. A wiha saniyekê a wilo tu bikevê xew da. Ev av wê çi bê tasa te wê bikevê, wê biqulbê. Wê çi destê te de heye wê bikevê. Yan tu li ser dîreksonê erebeyî. Tu li ser dîreksonê erebeyî, tu erebê tajî wê. Ha wilo piçek sînet, ne xewa dûdirêjî ha. Ha wilo piçekî mo bikevê xew da te dît ereba ji binê kontrolê derket û te teqla avêt û ereba te çû hey çû. Û tu çûyî, tevlî erebê tu çûyî. Ha ku ev sînet bi Allah Teala bigire, kaînat jî wilo ji eyara xwe keve. Ev roj û heyv û stêrk û galaksî û erd û asîman û dar û ber û behewe. Yanî ku Allah Teala piçekî jî saniyekê jî sînet pê bikeve, ev kaînat wê xira bibe. Lehu ma fis semawati we ma fil arzî Ji Allah tenê rê ye tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de. Yanî tiştê di erd û asîmana de hemû yê Allah in. Yanî milkê wî ne, ji alî milk ve milkê wî ne. Ji alî çêkirinê ve xulq ve mexlûqê wî ne. Ji alî ebdîtiyê ve ebdê wî ne. Yanî tiştê di erd û asîmana de Hemû milkê wî ya. Mexlûqê wî ne û ebdê wî ne û kolê wî ne. Dibê ku naxwe ji Allah tenê re em ebdîtiyê bikin, em koletiyê bikin. Ji xeyrî Allah, ji xeyrî qanûna ku Allah Teala ji me re şandiye, dibê ku em ji qanûnê ti însanekî re îtaat û teslîmiyetê nekin. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznihî. Ma kî ya ew ê ku li cem wî şefaetê bike? Ti kes nikare li cem wî şefaetê bike illa biiznihî, illa bi izna Allah Teala. Yanî ne ku Allah Teala roja qiyametê şefaetê izn bide, izna şefaetê ji kî re bike, ku bê şefaetê ji filan kes re bike, naxwe kes nikare kes nikare şefaetê ji kesî re bike. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznihî. Ma kî ya ew ê ku şefaetê li cem wî bike, kes nîne illa bi izna wî. Yanî bê izna wî roja qiyametê kes nikare ji kesî re şefaetê bike, menfîetekê bi dest bêxe. Ya'lemu ma beyne eydîhim we ma xelfehum. Allah Teala tiştê li pêşiya mexlûqa jî zanê, we ma xelfehum û tiştê li şûn wa be jî zanê. Yanî îşê dinya û axireta wa hemû zanê. Hemî tiştî, tiştê li pêşiya wa û tiştê li pişt wa û tiştê bihûrî û yê werê hemû wa zanê. Ve la yuhîtûna bi şey'in min ilmihî. Tiştekî ji ilmê Allah Teala zetim nekirine. Yanî ilmê Allah ne ku Allah Teala pê bi me bide fêmkirin, ti kesî ti ti ilmê Xwedê zetim nekiriye. Yanî tiştê ku Allah Teala malûmayî wî ne, ne malûmê me ne, ne ku Xwedê me bidê zanîn. Îlla bîma şaa. Îlla tişta ku Allah Teala bixwaze me bidê zanîn, wê me bidê zanîn. Wekî dî ku Xwedê Teala tiştekî xwe bi me nedê zanîn, em nas nakin, em nizanin. Mesela ku Allah Teala ji Cebraîl re dibêje û Cebraîl jî ji pêxembera re dibêje û pêxember ji me re dibêje. Mesela cennet heye, cehennem heye. Ku Allah Teala ji me re negotane di Quranê de û di pêxembera ji pêxembera re negotmane û pêxembera jî ji me re negotmane me nizanîbû. Melaîket hene nînin ku Allah Teala negotmane me nizanîbû. Ji pêxembera re negotmane me nizanîbû. Wesi'a kursiyuhu semawati wel arz. Wesi'a kursiyuhu semawati wel arza. Kursiyê Allah Teala asîman û erd hemû zetim kiriye, daye ber xwe. Wesi'a. Îdî kursiyê Allah Teala çilo ye, çawa ye em wê dê nizanin. Allah Teala behsa kursiyê xwe kiriye. Ê bê çawa ji sultana re kursî hene. Ji Allah Teala re jî kursîye heye lê îdî kursîyê Allah Teala çilo ye. Haşa ew jî weke însanekî li ser rûdinê kursîyê wî halo çilo em nizanin. Allah Teala behsa wê direyê ji me re nekiriye. Em mecbûr in bawer bikin ku ji Allah Teala re kursîkek heye, kursîyê Allah Teala heye. Lê îdî ev kursî weke kursîyê sultana ê serok û mezina ye ku li meqamê wa li ser rûdinin çilo em wê dê nizanin. Ve la yeuduhu hifzuhuma û Allah Teala nabetilênê yanî ji Allah re giran nayê hifza erd û asîmana yanî kontrola erd û asîmana ku erd û asîmana kontrol bike ji Allah re giran nayê ne zehmet e wî nabetilênê wî nawestênê û wehuwel weliyul wehuwel eliyul azîm ew Allah ser her kesî û her tiştî re ye û el azîm û wî mezin e. Fehmû? Hîfz yanî kontrola kontrola erd û asîmana Allah nawestêne. Ji Allah re giran nayê. Ve çawa ha niha ev tasa te destê te de mezin e, tu nahêlî bikevê. Ma ji te re giran e. Mezin Xwe Teala qewet daye te got vê tasa xwe bike destê xwe de. Ma ji te re giran tê, zehmet e. Na, mezin rehet tu vê tasê tu karî bike destê xwe de. Hinek çaycî hene çayê digerênin karin çar pênc heb qedeheyê çayê bikine destê xwe de û bibin bigerênin. Yanî rehet e ji wan re. Newlo. Lê ku bûne 20, 15 êdî ka ser yek destekî tenê 15, 20 heb qedeheyê çayê bi cih bike û nehêle birjin. Mesela êdî pê giran tê. Zaf zehmet a. Newlo. Lê yeke tenê bê, taseke tenê destê wî de jê re giran nayê. Haydî Allah Teala jî hifza erd û asîman e jê re giran nayê. Allah Teala ser hemû tiştî rê ye û Allah Teala yî mezin e. Me li gelek neşin. La ikraha fi dînî. Di dîn de kotekî û zehmetî û zorî tune ye. Yanî yekî kafir em bi zorê wî nakine misliman. Ya tê misliman bibe ya em ê te bikujin nîne. Heke bi riza xwe misliman bû bû. Ya got ne bi riza xwe misliman bibe. Ê mislimanetî di dil de di qelb de ye. Got bi dilê xwe bawer neke. Ha bi devê xwe bê min bawer kir jî ew nabe misliman nakeve dîn de. Kotekî di dîn de nîne. Em yekî kafir bi zorê nakine misliman. Mana wê nabe ku êdî ê misliman piştî ku bû misliman êdî li mêj bike li mêj neke bi keyfa xwe ya. Zekata xwe bide zekata xwe nede bi keyfa xwe ya. Rojî bigire rojî negire bi keyfa xwe ya. Ew pîrek xwe binuxmênê xwe nenuxmênê a bi keyfa xwe ya esil ew a. Wilo nîna. Araqê vexwê nevexwê esil ew a wilo nîna. Ya got ketî îslamê de êdî hene quralê îslamê hene. Wek ana got te xwe tu çî li wê şirketê te xwe qeyd kir te got ez ê li vê şirketê bişixulim. Êdî hene quralê wê şirketê hene tu mecbûrî bênê cih. Dewleteke got tu çî li wê dewletê te got ez ê bime vatandaşê wê dewletê. Êdî tu mecbûrî hene qaîde û quralê wê hene tu mecbûrî bênê cih. Naxwe tu bê wela ez ê ênim dewleta te de û ez quralê te nayênime cih. Ew dewlet wê ji te re qebûl kê? Na. Mana wê ne ew e ku êdî di Îslamê de cîhad jî nîne. Di Îslamê de cîhad heye. Lê ev şer û cîhad û xebata ku ji bo hakimiyeta dînî Îslamê em dikin ne ji bo ku em kafira bikine misliman. Yaw bila kontrol û yonetim hakimiyet destê Îslamê de bê û dîsa li ser dînê xwe bin me ne tişt waye. Bila yonetim û qanûn û hakimiyet, qanûn, anayasa Allah Teala ev Quran bila bibe hakim û dîsa filah û yehûdî li ser dînê xwe bê Me ne tijê de piştî ku ji Îslamê re zimandirêjayê neke û neyartiya Îslamê neke û ji pêşketin û pêşveçûna Îslamê re nebe mane, me ne tijê de. Bila li ser dînê xwe bê. Ha. Qed tebeyyene ruşdu minel gayy. Muheqeq rêya rast û rêya xelet je beyan bûye. Yanî me ji were rêya qenc û neqenc, ya rast û nerast me ji were beyan kiriye. De êdî femen yekfur bi taxûtî, kesê ku bi taxûtî kafir bibe, yanî taxûta înkar bike, taxûta red bike, qebûl neke û we yu'min billahî û îmanê bi Allah Teala bêne, Mesela taxûtî red bike, înkar bike û îmanê bi Allah bêne. Ha hingî ew ê wilo feqet muheqeq istemseke xwe girtiya bil urwetil wusqa bi wî benê asê, bi wî benê saxlem go la enfîsame leha go qutbûn ji wî benî re nîna. Wallahu semî'un elîm, Allah Teala hemû tiştî dibihîzê û bi hemû tiştî dizanê. Taxût kî ya gelî temaşevana? Taxût ji xeyrî Allah Teala kî qanûn û nîzamekê çêkê li ser serê milet zidî vê qanûna Allah Teala qanûn û nîzam û emr û fermana bikin ew ji wan re tê gotin taxût. Divê ku em va taxûta red bikin înkar bikin. Em îtaatê ji wan re nekin, îbadet ji wan re nekin. Îbadet çi ye? Yanî tu qanûnê wan li xwe qebûl nekî. Tu qanûnê wan re serê xwe netewênî. Got te ji qanûnê wan re te serê xwe tewand, mana got te ji wan re îbadet kir. Divê ku em taxûtî red bikin, înkar bikin. Em bibin kafirê taxûtî. Kafir. Yanî înkar. Em bibine înkarciyê taxût. Bê çilo evan taxûta kafirê bi Allah Teala ne, kafirê bi pêxemberê wî ne, kafirê bi kîtaba wî ne, yanî kîtaba wî qebûl nakin, pêxemberê wî qebûl nakin, dibê ku em jî bibin kafirê bi wa serok û mezinê ku qanûna zidî qanûnê Allah Teala çêdikin. Her wextî taxût hebûn û heta hetayê jî wê taxût hebin. Hemû pêxember hatine, Weleqed be'esna fî kullî ummetin, Allah Teala dibê me di nav her pêxemberekî de me resûlek, Weleqed be'esna fî kullî ummetin resûlen. Sûretê Nehl ayeta sih û şeşa. Dibê min wellahî muheqeq di nav her ummetekê de, di nav her miletekî de me resûlek şiyandiye. Me gotiye çi? Ji wî Resûlî re, An i'budullaha, ji qewmê xwe re bêje bila îbadetê ji Allah re bikin, wectenîbut taxût, xwe ji taxûtî dûr bikin. Yanî ji taxût re îtaat û teslîmiyetê nekin. Hemû pêxember hatina ku dawa însana bikin bal îbadetê Allah ba û bêjin taxûtê zemanê xwe xwe ji wa dûr bikin, înkara wa bikin û îtaat û teslîmiyetê ji taxûtê zemanê xwe re nekin. Niha jî taxût hene. Ha niha. Ha niha jî taxût hene. Çiqa kesê ku qanûnê Allah Teala qebûl neke, zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çeke û berê însana bide va qanûn û nîzama ew dibe taxût. Dibe ku em misliman em çi bikin li hember wa taxûta dibe ku em înkara wa bikin. Em red bikin, wan qebûl nekin û serê xwe ji qanûn û nîzamê wan re jî netewînin. Gelê temaşevan me di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.